Ev roke gelek bisurmana dê bînî. Dê çin ber qebrekê sekinin, dê dua ji wî qebrî kin û xwe girînin, hewarkine vî qebrî û xwe bi mihecelê wî ve hisin, kaya ji wan ve ev qebrê henê dê çi kit bo wana? Qebr çi nakit bo te? Belê heger te divêt tu bi gehî rêka pêxembera, eleyhîmusselatu wesselam, guhê xwe bide vê ayetê, da bîr û baweriyê te bi diristî bi Xwedê Teala hebin, da tu terka vî îbadetê qebra bikî. Xwedê Teala dibêjit, Wellezîne ted'ûne mîn dûnihî la yemlîkûne mîn qitmîr. Bêjit ewê ji bilî Xwedê Teala diperêsin. Dua dikin ji bilî Xwedê Teala, wek duakirina qebrekê, duakirina şêxekê, duakirina senemekê û darekê û berekê, Xwedê Teala dibêjit, La yemlîkûne mîn qitmîr. Bêjit hindî qitmîrê i destê wan da nîne. Yanî neşên hindî qitmîrê tiştekê bo te bikin. Qitmîr çi tişt e gelî bira? Sehkê heger tu qespê vekî, qespê evê qespa henê veke, sehkê berkekê tê de. Ev berkê henê sehkê tîvilekê spiyê li ser e. Aha ev e. Aha ev e dibêjinê qitmîr. Bê Xwedê Teala dibêjit la yemlîkûne mîn qitmîr. Hindî vê jî xwe destê van danîne ew ê tînij bilî Xwedê Teala parêsin. Vêca demê tu çî ber qebrî dua jê dikî tu vê dibînî? Tu vê dibînî? Neşê tindî vê tiştekî bo te bikin. Avî tîvlê spî ev ê Xwedê Teala dibêjit qitmîr ku ser berkê qespê ve ye. Vêca ev aqilê Xwedê Teala dayî te. Û Rabbul Alemînê hinda mezin tu çê kirî? Erê baş e tu Xwedê Teala terk dikî, tu çî dua ji qebrî dikî? Ma ne eyb e? Ma ne şerm e? Tu bo çî dua bi tenê ji Xwedê Teala nakî? Da Xwedê Teala li hewara te bêt, erê baş e ew qebre dê çi kit bo te? Ew dê çi kit bo te ew qebre? Yan heta tu ji vêrê biçî seferekê biçî tu dua bikî ber qebrî ya Rebî bi xwe dira vî qebrî. Kê emrê te kiriye? Kê gotiye te bike? Xwedê Teala çi dibêjit? Bêjit în ted'ûhum la yesme'û du'aekum. Bêjit heger hîn dua jê bikin la yesme'û du'aekum. Ewelen eslen gul duayê we nabin. Bêjit, Welew semi'û mestecabû lekum. Bêjit heger hat û guh lê jî bîn caba we nadin. Îden ma em dê bo çî Xwedê Teala ji xwe êciz kin, çend îbadetê qebrî kin? Ma eve ne tiştek mezin e gelî bira, belê wellahî tiştek mezin e. Vêca em her nivêji dibêjin Îyyake ne'budu we îyyake neste'în. Tu zanî mena vê çi ye? Îyyake, ya Rabbî te bi tenê, îbadetê te bi tenê dikin. We îyyake neste'în, em harîkariyê ji te bi tenê dixwazin. Pa ka îyyake ne'budu, demê te dua ji qebrî kir, tu çûy ber wî qebrî, te hewar kir wî qebrî, te xwe pê ve hesand û tu girî û he te pare kirinit wî qebrî de. Eve te çi kir? Eve te şirik kir. Îden tu derketî mirovek direwîn, tu ne ji wan mirovan î tu dibêjî Îyyake ne'budu. Em îbadetê te bi tenê dikin ya Rabbî. Belkî tu ê îbadetê qebrî jî dikî. Vica bila em agahdar bin gelî bira. Tiştek mezin e ne em bibînin. Camekê ve qebrekê çêkirî, xemlandiye yan yê zêr kirî, alem biçin dua jê bikin. Eva xetar e gelî bisurmana. Taybetî nûke bisurmanêd me çine hinde welata. Wek Tirkiye û Urdunê û herwasa nav Şîa de dibînit qebreke alem îbadetî dikin ew jî dê çitwêrê. Teqwa Xwedê Teala bike. Te Xwedê Teala ji bîr kir heta tu biçî ber wî qebrî. Xwedê Teala dibêjit la yemlîkûne mîn qitmîr. Hindî qelpikê ez ser li ba qespê jî ve neşên tiştekê bi we bikim. Çi dest wan danîne hindî vê jî. Erê baş e heger êkê tiştekê dest dane bi tu yê bo çi xwe mihtac kî? Dua bi tenê ji Xwedê Teala bike. Vê cave agehdarkirine gelî bira. Teqwa Xwedê Teala bikin û li Xwedê Teala bizivirin. Yan dê bînî dê patê keskê bi xwe veke ser qebrî. Ev patê ji nav sîniya hatî nav me de. Teqwa Xwedê Teala bikin, Xwedê Teala tenê dê mirovî parêzit. Ew dê duayê me qebîl kit. Erê çi mane tu çî ber qebrî bo xatira qebrî vî qebrê henê. Kê gotiye te bike? Kê emrê te kiriye? Ez dua ji Xwedê Teala dikim, Xwedê Teala vî karê xirab ji nav ummeta Îslamê rakit.